Taxa Qenate Siwês li bajarê Qamişlo di kampîna vegerandina navên resen yên deverên Rojavayê Kurdistanê hate guhertin û navê Cûdî lê hate kirin. Guherîna vî navî li gorî desteya têkildar di Rêveberiya Xweser de hat di çarçoveya rawestandina projeya erebkirina deverê de. Her wiha binavkirina taxê bi navê Cûdî jî bi erêkirina neşteciyên taxê bi xwe hatiye kirin. Ne ku ino em dikeridên yan em dikine kurdî na. Gundin hene ê bi erebî ne wek xwe bimên erebî ya. Ê siryanî wê siryanî bimên. Ê kurdî ne hatine bi erebkirin em ê vegerênin li gor rastiya wê. Yanî navê resen em li wa divegerênin. Ê ji bo wilo taxa Cûdî bi vî rengî yanî li ser daxwaziya nişteciyê wê taxê û komîn û meclis û malbatê şehîda navê wê dê taxa Cûdî ya. Xwe Qenat Swês alem ewidîye ser navê Qenat Swês çûçkayî de di mêjiyê we de hatiye kolan. Mêjî heta ku bê hilandin xwe be me muana dît ha. Evna mederet li me bû ke şofêr e yanî rikabê me gelek jê bi me re siwar nedibûn. Ji ber ku diman face întaxa Cûdî kû dê ye. Wina nizan întaxa Cûdî çi ye. Wê bisekine gelek jê nexwendevan wa ji we ye ku cewal e. Heta em li wa disekirîn me digote wa me digot ev taxa Cûdî Qenat Swês berê ye. Ji alî xwe ve hin malbatên Dalîniyan ku taxa Qenat Swês ji beriya zêdeyî 60 salî ve ava kirina, nerazîbûna xwe diyar dikin û dibêjin ku ev nav yê resen e û yek ji damezrênerê taxê ku bi navê Ehmedê Mehmûdkê tê naskirin, di sala 1956 an de beşdariya kongerekî komunîstan li Misirê kiribû û piştî vegera wî û wekî piştgiriyekê bi xelkên Misirê re li dijî neyartiya sêalî ya sala 1956 an navê Qenate Swês li vê taxê kir. Qira Swês 56 a me hatiye ev dereva kiriye em ji Tirbespiyê hatine. Em hatine ev dereva kiriye bexçe û çem û av bûn. Got em ê kire gundkê daniye bavê min got na bir navê bê Qinat Swês. Got çima? Got Edwanê Sulasî ser Misirê li Qina Swês dixin. Hingê tabehkî şo îtîbar fikrekî teqedumî war hebû. Ber navê Qina Swês bê. Û me lewhek çêkir me nîvê şare'ê danî Qinat Swês şare'ê de me danî. Niha zarokê me bi navê Qina Swês marûf in. Mewalîdê wa Qina Swêr e. Cada Cûdî bi qebûl nakir vî tiştî. Ji me re tarîxa zarwê me û me ya. Taxa Qenat Swês di sala 1954 an de ji alî sê malbatên Dalîniyan ve hatiye avakirin û di destpêkê de li rojavayî aşxaneya giştî bingeha avakirina taxê bû. Piştî 64 salan niha hejmara malbatên ku li her du aliyên aş cih digirin digihêje zêdeyî 6000 malî û hejmara nişteciyên wê jî gihiştiye nêzî 20,000 kesî. Taxa Qenate Swês ku yek ji mezintirîn û kevintirîn taxên bajarê Qamişlo ye, di kampîna vegerandina navê resen li deverê navê wê bû taxa Cûdî. Lê nişteciyên taxê nerazîbûna xwe diyar dikin, çimkî ew dibêjin bîr û boçûnên xelkê bi vê taxê ve û bi vê navê Qenate Swês ve hatiye girêdan, loma nabe navê taxê bê guhertin. Dilovan Çeto, Kurdistan 24, ji taxa Qenate Swês, bajarê Qamişlo.